Navê min Nisrîn e. Ez hevjînê Şehîd Şahîn im û hevjînê min jî li Kobanê şehîd ket. Şeşî yeko 2005 sê zarok min hene, keçikek û du lawik in. Di şerê Efrînê de ji rojê destpêkê de 72 teyore rabûne. Ez bi xwe di belediyê de min kar dikir. Piştî şer dest pê kir, min ciyê xwe di Komîtê Barodê de girt. Min xwest ez jî wek hevjînek şehîd ciyê xwe di Komîtê Barodê de bigirim, şehîdo pak bikin, şehîdan bilefînin, em tabî têkin û em oxir bikin. Yanî bi xwe jî ciyê hêzê ye. Yanî demê her şehîdekî tu dibînê, tu jê hêzekê digirê, tu jê qewetekê digirê. Bi rastî demê şehîdê min şehîd ketî min bi xwe cenozî wî nedît. Ez bi xwe li Efrînê bîm, bi xwe jî li Kobanê şehîd ket. Ser wê esasê her şehîdekî tu dibînê, tu şehîdê xwe ber çav re derbas dikê, tu dibî hev jî wek şehîdî min e. Bi rastî di şerê Efrînê de yanî şerekî herî giran û herî zehmet bi ser Efrînê dihat. Di şerê Efrînê de rast e em di Komîteyê Barodê de bîn ez û sê jin şehîd o û hevalên me û din jî hebîn li kêlek me, hevalê di mêr jî hebîn, hevalê di jin bîn jî. Me ciyê xwe di komîteyê de girtibî. Meselen roj nehebî dehe şehîd dihatin, roj nehebî 20 şehîd dihatin û zarok jî di nav de. Meselen komkujî li Gubelê çêbî, bi xwe 28 meriv bîn, 28 mêrê di wê derê de bîn. Jê dew cenozê dew çore hat û cenozê din jî hew ê dêwêr vo bi nav hev diketibîn, qorta xwe nizanîn kijan goştê însan e, kijan goştê dêwêr e. Ê hew cenozeno gihîştin me jê zarokek tê de bî, zarok jî navê xwe Diyale bî. Bi rastî hew zaroka demî tu didît yanî pir cihê zehmet bî yanî tu pê dîşo. Ew jî Hîlal Ehmer ji me re hînan demê ji wî de va tînan min nizanî zarok e. Me got belkim lubik e yanî lubikê zarok e tînin demê ji me de nêzîk kirin me ser kir zarok e. Zarokê rûçikê wê tişt tune bî bes qafê serî wê boş bî. Û dayîk jî vê re bî, dayîk jî jêr ve kûk tune bî. Her nik qut bibîn û ye û cîk jî komkujiyê Mobeto Jê mikawên erebî ne wino. Yanî bi rastî dijmin jî ne dibî kirmanc ne dibî ereb ne dibî çerkez. Yanî am lê dixist ferq û cuda tune bî. Yanî demî dijmin dibî ez li kurdo dixim ew gotina ne rast e ne cuda ye. Li am xist. Mesela ne ku hev zarok e mesela hev medenî ye hev eskerî ye hev ano ye hew tişta tune bî. Yanî şerekî herî giran li ser Efrînê çêkir. Meselen mînok jê mecene jî, mecene jî medenî tê do bîn. Dîsa li mecenê xist, heşt kes tê do şehîd ketin. Hew însano hîno ji me re ji malike sê zarok. Sê zarok qezfê lê xist sê zarok bi hevdu re mirin û yek jî birîndar bî. Hew sê zarokino yek jêr ve kûk tune bî, yek dest tune bî. Bi rastî demî dayîk tê ser zarokê xwe disekinê dibê ez nizanim ez herim ser kijonî bidê girîm. Yanî pir tiştekî zehmet bî û pir tiştekî giran bî. Û rast e şehîd jî demê ji me re dihatin. Hinek hebîn meselen serî wan ku qut nebîbî be cildî ser re hebî. Meselen ew şehîdno me bi hurmet em nêzîkî şehîdê xwe dibîn, bi hezkirin em nêzîkî şehîdê xwe dibîn, bi hêz, bi qewet. Û heta rojê dawiyê 58 roja jî me di Efrînê de ber xwe da û heta rojê paşê jî me ti şehîd xwe li erdê nehiştin. Çima ez vê gotinê dikim? Demê em ji Efrînê derketin, Ku şehîdê xwe giş şûn xwe hiştin, hev gotina ne cido ye. Demê em derketin, berî em derkefin yanî şerê ser me dihatî pir şerekî giran bî û teyorê meselen ti ci lê nexistine bî û dîsa jî me şehîdê xwe li erdê nehiştin, me şehîdê xwe oxir kirin û şehîd jî me destpêkê demê şehîd ji me re dihatin, me şehîd bi miheqem, bi spirtû me pak dikirin û me dikirin poçê eskerî û me dikirin çento, me dikirin tobîtê Û me oxir dikirin, yanî bi rastî şehîd jî ciyê hêzê bîn, ciyê tu moralê jê bigirê. Bala dijmin ti carî îno neke, bala nebî wele ez ji vana şehîdê xînim hevna vê moral dimînin, em ti carî vê moral neman. Demî şehîdik dikefê em li şûnê duha jî didin. Yanî di şerê Efrînê de hev tişto bî û bi rastî şehîdin hebîn meselen zewicî bîn. Şehîd demî darê dikefê şerê demî ketî şerê Efrînê bi rastî şehîd ti caro bi zorûkî xwe nedifkirî û zot hev şehîdinê me û şehîd ketine jî belkê min ser têvizûnê dijmin dibî meselen gi PKK hotî şerê xwe kiriye no hew tişto tune bî dîsa gi zorûkê gel bîn zorûkê Efrînê bîn. Hûr û însanek were şerê xwe hînê ber qoypî min, rast e. Teb'en ez ê jî def'î malî xwe bikim, def'î oxî xwe bikim, ez ê ez ê jî li hember dijmin şerekî bikim. Dîsa gi zarokê dêk bavko bîn, mesela hinek hebîn zarok şînê man, mesela hinek dayîkin hebîn sê zarok dan. Hew dayîka demî li ber megrafonê dibê ez ê vê zarok cîhan bikim lê ez vê ax cîhan nakim, rast e, hew gotina ci daye. Bi rastî demê şehîd ji me re dihatin, rast e. Demî te got şerekî giran bi ser me dihatiye, her tiştek tê dihat çêkirin. Meselen şehîd ji me re dihatin, meselen şehîd hinek hebîn meselen dest tinebîn, hinek hebîn yanî serê qut bibîn. Bi rastî ciyê êşê bî. Meselen hevjînên şehîda dihatin, digot em dixwazin meselen şehîd bibînin. Yanî bi rastî me jî Êşê wê bi xwe re por vedikir. Xêr ji ber êşê me giya yek e. Dayik dihatin, dixwastin meselen zarokê xwe bibînin. Meselen dayikin dihatin. Mesela ez mînak hînim dayikek şehîd hat got ez dixwazim tacê bîka bi serê keçikê xwe dim hir û keçikê min şehîd ketiye û belgîk hîna got ez ê dibin sêrikim. Demê tac dayê serê keçikê xwe û bi sê dengo jî lîlî kir. Got hir û keçikê min bûkê Kurdistanê ye, bûkê Efrînê ye. Yanî di wê demê de me hênikî ji me re giran dihat. Meselen zarokên şehîd diketin lingid wan tune bîn. Dayik da digot em ê bibînin. Yek ji me re hat ji ewê bî ji Reco bî hewa li ser motorê teyrê lê xistibî tav da şewitîbî. Hewa bi xwe ne eskerî bî medenî bî. Tav da şewitîbî molbet hat pir mihewele kirin zarokê xwe bibînin. Û me jî qebîl nekir wê zarokî bibîne. Çima ji ber tevda şewitî bî nedat naskirin. Me jî bi dayî kir got anê ka bila rûçikê lawî te û pak di fikrê te de bê. Em naxwazin tu vê rûçikê bibîne ji ber tu pê neyşê. Yanî ciyê moralê ye, ciyê hêzê ye. Rast e mero hêzeke jê digire. Bes got ez temam hîn naxwazin ez bibînim bes ez dixwazim li ser hem kêlek tabîtî wî biskinim. Ez ji lawê xwe re bilûrînim, vê hêrsê di hundir dilê xwe de ez derxînim. Me jî tiştê dayîkê xwestî me kir, hertim em li kêlek dayîka diskinîn. Yanî pir tiştekî giran bî û zehmet bî. Ji me re wek hevjînê şehîdo giran dihat, xaseten dayîk. Dayîkê sê şehîdo demî were, were meselen ser cenozî lawê xwe biskinê û keçikê xwe biskinê. Û bi lîlîkê me hêz jê digirt. Me ji wê dayikno me hêz digirt. Bi rastî me hêz jê digirt. Çima? Em me digot yanî me bi xwe bi hevalê xwe re me digot meselen sê zarok di şerê Efrînê de şehîd bikevin gi demî dayik tê lîlî dike menet em ê bi ser kevin. Serkeftin ê me ye û ti carî jî em teslîmkarê qebîl nakin. Û dijmin jî nikane hêzê gelî kurd bişkînê. Rolê gelî kurd bişkînê. Heta ji me warê xwestin jî em ê bikin. Yanî piştî em ji Efrînê derketin belkî em şehîdê Efrînê bi me re hatin vi derê Şehbe jî. Me ji Efrînê tîno li vi derê dîsa me oxir dikirin. Şehîdlikê me li vi derê Şehbe jî heye û heta nika jî em misteed ne em karê Komîtê Barodê bikin, em şehîda paqiş bikin. Yanî tişt karê herî pîroz hew e û karê herî Bi hêz jî hewa û karê û cîkî de jî karê herî giran û di pê dîşê jî hewa. Yanî şehîd bi xwe şehîdê vî gelî ne, şehîdê vî miletî ye. Hir û hev mileta demî em ji Efrînê derketin em hatin vi derê. Bila tu carî nebî wele milet ji Efrînê derket Efrîn bîr bî. Em tu carî Efrînê ji bîr nakin û kijan roje be jî em ê biftilin ser oxê Efrînê û dîsa em ê herin guristanê şehîda Û wek berê jî em ê jiyan bikin û heta ji me tê xwestin jî û em ê dîsa jî şehîda bidin û em ê dîsa şoreşgera jî bidin. Dîsa zarokê vî miletî ye, zarokê vî gelî ye û ez dibîm bi dijmin re ez dibîm bes ji te re ji Efrînê derkev, Efrîn Efrînê Kurda ye, Efrîn Efrînê vî miletî ye. Hûrû Te bi teyarê xwe te êrişê Efrînê kir, te ne zarok zanî, te ne mezin zanî, te ne qiçik zanî, te ne dayîk zanî, te ti tişt bi şix ne heta bi heywan gînê te nizanî. Ez dibîm bila Erdogan bes ji Erdogan re bala ji Efrînê derê û vanî destayek didin Erdogan jî vanî dibin tawlê re dizi tikîlî xwe bi Erdogan re hene em dibîm bes ji we re Ka mafê mirovan li ku ye, hiqûqil însan li ku ye, em bon bangewziyê me ji vana re em dibîn bila Erdogan ji Efrînê derxin, ji axê me derxin, ji bav û kalê di me de Efrîn ê Kurda ye û Efrîn ê vî miletî ye.